Ava heftê salin erkeyekî NATO bersîngirtina gefa leşkeriya Yekîtiya Sovyeta berê niha Rûsyaya. Lê Wezîrê Derveyê Amerîkî Mike Pompeo hişdarî da ku ev gef û çavsorî zêde dibin bi taybet ji Çînê. Wî got Amerîka dikare berêkaniya kardariya paqij û rewa bike bi berhem û hizrên baştir lê Çîn û kompaniyên mezinên wê berova jî wê ne reftarê dikin. Tiştek gelek cudayet û bazirganiyê bikî girêdayî pirsên ewlekariya niştîmanî be. Demawelateke berhemên xwe bi erzanî pêşkêşî te bike, divê tu bipirsî çi dûra tê? Çima layanek wê xwe wiha baş diyar bike ku dûrî rastiyê be? Cêgirê Serokê Amerîkî Mike Pence hevbîr bû û got berêkaniya Çînê bo bidestxistina bi sanahiya dewlemendiyê wê rojane rastî hevbendên me yên Ewropî bibe. فرهبونا دسلات و کارگریya Çînê hewceya bi sirinca Amerîka û jêderan bêtir heye û li dema got em xwe li ber van astenga digînin hev divê hevalbendê me yê Ewropî kar bikin ji bo got NATO bihêztir bimîne. Hinek şarezadê bêjin hêşta Çînê cihê gefa Rûsya li NATO negirtiye çunku hêşta Mosko gefa mezina serbazî ye li çend welatên biçûkên endamên NATO lê gefa Bêjîng jî rastî ye. او باشگرای هول داده جدای دروز بکت و دسالات و کارگریا کشور اروپا بربلاو بکت لنه به شوه روسیا ام جبیر نکن که روسیا مای خود کت سیاست امریکا و اروپا و زانیاریان تک داد لی چینه افره ندا پیشخواه به همان استراتژیا روسیا Wezîrên dervên welatên endamên NATO soza karê pêk vedan ji bo bersîngirtina gefên dehan salên dahatî.